Cudî dema te xweş be, quwet bi ji bo te. Niha ev pêşengeha ku hatiye vekirin ji aliyê Weqfa Jinê ye, Weqfa Jina Azad a Sûriyê ye. Lê em dixwazin nas bikin li ser ser asta çend bajara ye, çiqa jin beşdar bûne, atmosfera li wî bî rengî wê çend roja berdewam bike, kerem bik. Dema te jî xweş be Aras, ji xwe ev pêşengeha ku hatiye vekirin bi bone û bi armanca salvegera Weqfa Jin a Sûriyê hatiye vekirin. Ji xwe îro salvegera wan a yanzdan e ku di 2014 de hate avakirin. Ji xwe ev saet dehan de dest pê kir heya saet siyan wê berdewam bike. Gelek jin tê de hazir in. Hemû jinên ku karê hunera destan çêkirine jî endamên weqfê ne. Di bin dirûşmeya hunera jinan rûmeta civakê ye. Di bin vê dirûşmeyê de îro ev pêşengeh hatiye vekirin. Di pêşengehê de cil û bergên kurdî, cil û bergên civakî her wiha yanî hunera karê desta çi karê ku bi destan hatiye çêkirin, bi destê dayikan hatiye çêkirin îro di vê pêşengehê de hatiye danîn. Niha ji xwe bi dehan jin li vê derê hazir in da ku beşdarî pêşengehê bibin. Ev jinên ku niha beşdarî pêşengehê bûne jî hemû jî yên ku di nava weqfê de fîrî vî karî bûne. Ji ber ku di nava Weqfa Jina Azad de gelek komîte hene. Bi taybet aliyekî wê yê taybet proje ne ku ji bo jinan projeyên dirûtinê yên gelek projeyan pêşkêş dikin. Li aliyekî wê din jî di aliyê îdeolojî, di aliyê perwerdekirinê de û di aliyê fêrkirinê de gelek projeyên wan hene. Ji xwe bi rastî wek her carê me dixwest careke din em di hundir de di nava pêşengehê bi xwe de bigerin û wan dîmenên xweşik ku bi destên jinan hatine çêkirin ji we û temaşevanan re bidin nîşandan. Lê dîsa ji ber pirsgirêka înternetê me ev cih guncav dît ku em li vê derê weşana xwe çêbikin hema em karibin peyama mîvanê xwe bigirin û armanca wan derbarê vê pêşengehê de û nerîna wan derbarê weqfê de bigirin. Niha rêvebera projeyên di nava Weqfa Jina Azad de bi me re hazir e, Viyan Elî hazir e. Ez ê peyama wê jî werbigirim. Kerem ke vê derê. Dema te xweş be. Hela û sehla ser çava. Em dixwazin îro tu ji me re behsa Weqfa Jina Azad bikî. Îro salvegera wê we salvegera wê de xwest ku berhemên jinan yanî endamên xwe wan derbixin. Hinekî ji min re behsa vê pêşengehê û xebatên Weqfa Jin bike. Çawa bi rê ve diçe? Destpêkê ez bi xêrhatina hemû hevala dikim. Ji xwe bi munaseba salvegerandina Weqfa Jina Azad me dixwest îro ji xwe 2014 meha niha hat avakirin. Em dixwazin berhemê jina îro bidin pêş. Ji ber Weqfa Jin ji bo kar û xebatê jina hatiye avakirin. Em dixwazin îro kar û xebatê çi kar û xebatê ku li Weqfa Jina Azad hatibe hatibe çêkirin jina re derxin pêş. Weqfa Jina Azad îro 150 endam pê re ye. Li her derê her her derê bajarê hatiye belakirin. Mesela li Reqayê, li Tebqayê, li Kobanê ye, li Dêrikê ye, li Çelaxê ye, li Muxeyematê Holê ê Waşûkanê ye. Ji xwe a esasî li Qamişlo ye. Ji xwe îro ev şahiya we jî li ser asta kantona Qamişlo ye. Rast e ser kantona Qamişlo ye. Em dixwazin kar û jinê ji xwe Kar û xebatê jina îro em derxin. Ji xwe Weqfa Jina Azad wek lîcan e, wek komîta, komîta siha heye, komîta meşarîa heye, komîta xiyata heye, a komîta a tedrîb a perwerda heye, ji xwe cihê riyada li cem me heye, ev jê re dibêjin spor, ameyî mosîqa heye. Ji xwe tiştê me hemû nazarî û emelî nin. Ji xwe ana em bêjin a em bên ser a a muhadara em Nazarî em didin em perwerda em didin civakê wek unf didil mer'a wek şiddeta ser jinê ser temenê biçûk ê jin xwedê zarok yanî didin bi mêr temenê biçûk ser ol û ser seqafa û exlaq çand û exlaq em wana didin civakê jî û em didin jina jî û li aliyê wê ê Dê em nazarî û emelî din. Aliyê wê emelî jî hedana me yî zaroka heye. Ew hedana me yî zaroka vayî nêzîkî me yî halvêdekê keleka mem datînin ji bo dayik zaroka xwe deyn û bê xweşik karê xwe û xebata xwe li wexfê bike. Ji xwe ê me yê siha ew jî nazarî û emelî heye. Ji xwe nazariyê wê na ew ew jî em perwerdê sihî didin civakê û din jina û zaroka ser paqijiyê ye, ser seretan sedî ye, ser ser çilo Yanî ser korona, ser koronayê, ser ev wîlada tebîîyê, ser qeyseriyê, ser redaayê bi rastî ewaya jî em didin zaroka, em didin zaroka jî, em didin jina jî, em didin civakê jî û li aliyê emelî jî. Em mustewsifatê me henin, dextorê me yê zaroka heye, ê jina heye, ev em dermana li hember wê na em dermana datînin ew derman jî em wilo didin bê bê pere bê tiştek û li wê li kêleka wê jî ev ev jêr dibêjin jêr dibêjin. Ew tib erebî, şer'a tib erebî, tib erebî em wê jî datînin kêlekê ew jî bi rastî gelek telebî ser henin ji ber gelek tişt henin bi destê textora çênabin bi dest tib erebî çêdibin ew jî çanda me yî berê ye û li a me yî xiyata ji xwe ê qismê xiyata ew jî nazarî heye û emelî heye li aliyê nazarî em jina kom dikin û em em li gor xwesteka wana em meşarî'a vedikin. Na ev projeyek ji projeyên we ev hunera karê destan e. Bi boneyê salvegera Weqfa Jin we xwest vê pêşengehê vebike. Di vê pêşengehê de çi heye? Çiqas jin beşdarî vê pêşengehê bûne? Bi rastî erê bi munaseba wê na me ev karê desta ji ber bi rastî wextê beriya vê şoreşê karê jina bi rastî beriya vê şoreşê karê jina tune bû il bes ew jina ku şahde pêr hebû. Ê piştî yanî tiştê xweş got vê şoreşê hat kar û xebatê jina pir bûn û şoreş bi navê jinê hat. Û sazî bi navê jinê hatin. Îro me ev şahî çêkir ji ber karê jina pir bû. Îro me ev jin kirin bi rastî karê dest û karê xiyata ev werşê xiyata ê jina tune bûn. Hebûn jî kêm bes ne li van dera bûn jî. Ew me îro li vê dekê vekir. Jinê me dor heft jina tevlî bûn. Xiyata cilê kurdî çêkirin, cilê ê civakê çêkirin, ê zaroka çêkirin û bi ê desta jî bi rastî ê karê dest ew jî sê jin tevlî bûn. Karê kevnare çanda ereba û çanda kurdî îro anîn pêşxistin û bi rastî kar û xebatek baş li vê wexfê derbas dibe. Dixwazî çi bêjî herî dawî? Dawî ez dixwazim hemû jin ev jinê ku di mala dimanin tevlî me bibin, em kar û xebat bidin wa ji ber xwedê em jinê em tên tevlî me dibin em wana aliyê fikrî, aliyê alê aborî, aliyê perwerde em wan xurt dikin ji ber ew jî beş in ji beşê azadiya jinê ne em ji hemû jinan re dibê wer Weqfa Jina Azad ji hemû war vekirî ji hemû mukewînata re çi kurd çi ereb çi siryan îro em destê me ji hemû kar vekirî ye û em kar û xebatê didin hemû hevalan. Em gelek spas dikin ji bo te. Wey tu sax bî ya ehla û sehla. Belê Aras ev bû bi rastî yanî Him bi boneya vê pêşengehê û salvegera Weqfa Jina Azad me hinekî karîbû xebatên wan zêdetir binê ka bi çi awayî ne. Yanî bi giştî xebatên wan aliyê perwerde hene, perwerdeyên tenduristî, perwerdeyên îdeolojî, perwerdeyên tundiya li dijî jinê. Li aliyekî din jî xebatên wan proje ne. Hemû proje jî ji bo jinan in, ji bo ku her jineke ku di malê de em dinêrin yanî bi taybet jinên me yên Kurd di malê de hunera karê destan de pir dewlemend in. Cil û bergan çêdikin, her tiştên girêdayî hunerê çêdikin. Îro ew dixwazin vê hunerê biparêzin, bi riya van pêşengehan bi her kesî bidin naskirin. Da ku xebata wê jinê hîn bi pêşvetir biçe, hîna destekek xurt jê re were kirin da ku karibin ev hunera bi salan hatiye parastin zêdetir derxin li ber çavan û pêşberî civakê bikin. Belê Cudî gelekî spas ji bo te, bi rastî jî xebatekî gelekî hêja ye. Îro ro hunera desta em dibînin li seranserî cîhanê ber bi tinebûnê ve diçe. Bi taybetî di nava vî nifşê nû de. Ji ber vê yekê li derxistina pêşengeheke bi vî rengî yan jî vekirina pêşengeheke bi vî rengî gelekî giring e li cem jinên Kurd. Jinên Kurd weke te jî destnîşan kir bi hunera xwe ya desta tê naskirin. Cûdî Elî nûçegihana me gelekî spas ji bo te û mêvana te ku hûn bawekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.